Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Qer'o. Gundê Qer'o girêdayî navçeya Girkêlegê ye. De ka werin em meyzên îro dayikê me rewşa wa di vî gundî de çawa ye, çi kar kirine û roja me ya îro jî di gund de bi hevdû re çawa jiyan dikin, em ê niha bi hevdû re derbasî gund bibin. Yadê merheba. Merheba û ehla ser çavî min. Ser çav neyêşin. Çawa yî? Baş im saxiya te û zarokê te û birayê te. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min Reqiya ye. Oy ser çavê min ser serê min yadê. Yadê em dixwazin hê bêhtir te nas bikin, yadê çi kar kiriya. Heme tiştê were bîra te kerem. Xwedê min li heyf û doşek çêkirina, min tenûr çêkirina, min den çêkirina û me heviyê stirhaya, me nan çêkiriya, me paleyî kiriya û me dew keyandiya, me çêlek dohtina, me pez dohtiya, me me çiqas şixulê hey dinyayê de me kiriya. Û me hemdile me pêşe zarok jî xweyî kirina û kêferat û xwedê me kerpîç birîna, me herî çêkiriya, çi şixulê dinyayê de me kiriye kezek. Erê wela. Elhemdillah. Şikir ji Xwedê re dana Xwedê xweş e. Erê wela kezeb. Elhemdillah. Ya dê we çilo karê xwe yî malê dike? Wallah hewlo bi rezîlî re bena me xwe yî dike. Wallah diçûne medresê dihatin me li bek şekir ba, heka piçeka bacan ba, heka ka çi ba me nankî wa dikir û diçûn. Wî qasî li va çolka bûn heta em ji çolê dihatin. Erê wallah. Erê bi Xwedê. Yadê wê demê niha ji xwe tu dibêjî ev qa kar me kiriye. Kehrebe hebû, nebû? Kehrebe çi dikirin? Kehrebe nebûn. Cira bûn, lampa bû. Erê wela. Me sibeha em ê rabin em ê lampa xwe wa şûn û em ê tişik gaz kin hazir kin ji êvariyê re. Erê wela. Û ji xwe wela çira nedibîrayî hingî ez nedibîrayî de bûn çira. Lê sopê tepka bûn me sopa didara. Erê bi xwedî. Û me ava cilê xwe ser tifka germ dikir. Me caran çûne derê çema me dişişte. Erê wela. Ya dê ji xwe we paleyî jî kiriye. Ka ji me re hinekî behsa paleyiyê bike. Paleyî çilo yanî? Yanî paleya genim ya nîska. Paleyî dikir û me melûyê xwe dihilandin û dihatine mal. Me an lamê me diçûn paleyî dikirin me çû dûwara me taştiya wa dibir û me melûyê xwe dihilandin em tev dida. Erê wele. Erê bi xwe. Ya dê ji xwe êvara wextê we zarokê xwe dirazandin. Çîrokê we zarokê we re çi bû? Çîrok wela çîrok bîra min çûne nizabî Quran. Bîra min çûne. Nexwe wela me ji wan re digotin rastî. Erê bi xwedî. Ka hinekî bêne bîra xwe digo ya dê zanê du çîrok a. Heme yekê ji me re bêje. Nizanim. Nizanim bi xwedî. Digo ya dê zanê çîroka zerka zêra û ya keçelo. Wela go zerka zêra bû. Me digo me digo zaroka digo ya dê kar mer bê. Min go keça em zerka zêra bû diçû ew hevalê xwe çûne çolê. Go çûne de pûşa ka çi yê berî. Go wê piştiya xwe berî wa kir û ser heval kaboka hevaleke xwe xwe dirêj kir raziha. Hevalê wî rabûn piştiya xwe kirin û jê qerihan. Jê qerihan çûn derengî şevê rabû heyho. Hevalê min yê çûna Dirabî dibakê wa ya dê hewt dibêje hû hû. Dibêje wela ne dengê diya min a ne dengê bavê min a. Careke dî dibakê dîsa wilo dibe hewt dibakê de. Ha wilo hewt tê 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 xwe zirtkê de dibî. Dibê dikê binê armixanekê de. Dikê binê ermexanekê de heft sala dimênî adî weke dîka we me heft sala dimênî heft kudika dî. Dirabê şivanek tê ber derê bîra min çûne. Tê ber derê ermexanê li bilûrê dixê dibêje şivano şivanê mala bavê min e qey zanê mala bavê wê. Bêje bav û birakê min û bê ez derkazê ram ez xweha heft bira me. Îsal sala hefte ez êsîra devê hewt û bira me. Rabê tu çê malî dibêjî wela hal û hewalî armixanekê ve ev her ro ez çim ew yek wilo dibêjî. Got wela rabûn gundiya hemû xwe kar kir û çûne derê wê armixanê wilo got werîsê heft gunde anî û zilamê heft gunde hatin û werîs berdanî haka vir û haka rast pane devê me bi xwe bû wilo alemê bû. Rabûn keçikê derdixin meyzên hevora wê keze. Got wiha li lê hatî keçikê derdixin û rehmet dê bavê û. Ê te jî. Ya dê wextê û ev çîrok ya Zirka Zêra û ya Hûd. Xwe zarokê xwe re digotin zarokê we neditirsan? No ji xwe wiha digot ka ji me re bêje. Vê ji her gavekê bêjin ya dê Hûd digot çi ye. Min got kurê min ne tiştek nîne wilo wiha wilo hatiye gotin. Erê wele. Û ya keçelo jî hema hinekî bêje ber hindik jî bê. Bêjin ya keçelo jî. Keçelo çi ye wela nizanim. Xwedê ya keçelo nizanim. Erê bi Xwedê. Ka hinekî jî ya keçelo jî. Na bi Xwedê ya niza ya keçelo bîra min çû. Ya niza keçelo. Ya dê wexta ji xwe we zarok dirazan û ev çîrok digotin. Ya keçelo te ji bîr kirî em em zêde te nawestên. Zarokê we yanî Ev çîrok wextê we ji war digotin û wexta te jî zarok, dayika te ev çîrok ji te re digotin yan te bi dayika xwe re te çi zaroktiya te bi dayika te re çawa bûya dê gereka ji xwe pêşî me dibe cem zaroktiya te. Erê wella diya min hingî hej min ji hemû bêtir hej min dikir. Erê wella. Lê digot keça min tu xeydok î. Te de qîme xwe tiştê xwe nayînî. Min got ya dê wella bana ez ku zanim Xwedê ez ji wan naqeherim jî lê tu dibêjî heme te ji wan diqeherê tu ji wan te dixeyîdî. Diqîma xwe bi cilê xwe nayênî, diqîma xwe bi tiştê xwe nayênî. Aha wilo. Yanî ser behra xwe dixeyîdî? Wilo cil ji me re tanîn, min digot cilê min nexweş kin. Ke yê me ji hev bû, min digot nexweş kin. Ha. Erê wela keze. Îca digotin ji xwe dema we de lîstkê we gelekî lîstkê we yî zaroktî. Û em çi dileyîstin yanî? Em herga dileyîstin û em bi heftik dileyîstin. Ha bû. Erê bi Xwedê. Em çûne nav tayara em ji xwe re me xanî çê dikir. Ha yê berê ew bû. Erê bi Xwedê. Em ê çi kirin? Te û dayika xwe çi kar bi hev dû re dikir? Heme hinekî werê bîra te ji me. Çi bana me dikir? Min diya min zû şixul kir ez dikura min. Ez ber wilo hemû niha xwehê min û birayê min dirêj in ji min pey vehalê hûr nîne. Digo wela te te emir qesifan dikir. Ez çûme ser kerpîça wa min di nan tenûrê vedida. Erê bi Xwedê. Roja îro de ew zarokê te di wî emrî de tu nanê tenûrê bi wa çê dikê? Erê wela hemû zanin. Ew keçika min ne mezin bû eva wela ne a belê belê ya mezin. Me ha niha zanê nanê tenûrê çê dikê. Tenûra çê dikê ew jî. Erê wela. Yadê tu û cîranê xwe wexta hêt zarok zaroktiya te de Tu hevalê xwe wextê hûn bi hevdu re dileyîstên heta çiqasî hûn diman. Di roja îro de cîrantiya we yê di vî gundê Qer'o de. Çawa ye tu hinekî karibê ji me re behsa cîranê xwe yê di gund de. Em jev re qenc in. Xwedê em timamî jev re qenc in û heta ever em civatê havin û em çine tevda eza, em çine çi bê em tevda ne. Em di xêr û şerê hev de ne. Hemdillah. Bêve erê bi Xwedê berxika min î. Ya dê ji xwe deqin jî ser wecihê te hene. Em çine ku dê dayikê me maşallah deqandîne. Em karin pirsa xwe bikin. Pirsa xwe bikin ev deq ji kengî ve te li wecihê xwe kir. Wellahî ev çûçik bû min li xwe kirine. Wa keçik bûn tev diketin em hawa berê ji xwe wa wilo bû. Digo ka qena em xweşik bin. Ka me nebêje guneh in. Ha wê hemû bi kilbetana hilkin. Kî goyê bi kilbetana hilkin? Ana wilo dibêjin ez ku zanim. Ê go go bi kilbetana wê hilkin ji min re bêje. Ma ez ku zanim hale min dibêje wê çima we li xwe kirine li ber xweşikayî wê bi kilbetana hilkin. Tiştekî wilo nîne. Ev jî çand e çand. Erê wele. Erê qurban. Xwedê di hew zanim ez ê çî dibêjim. Yanî ev deq wextê te li xwe kirin hê tu keçik bûyî belkî tu zarok jî bûyî ne? Erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê ez keç zarok bûm. Yanî ew tirsa zaroktî hê li ser te ye tu dibêjê bi kilbetana heye. Wele wilo digotin. Niha dibêjin. Niha dibêjin ne hingî. Hingî hemû alemê li xwe dikirin. Ne min tenê. Erê bi Xwedê. Yê di cîlê me de hemû niha diqandîne. Erê bi Xwedê. Yadê we ev ji me re behs ke yanî hin dibêjin me bi di wê çirayê ev ka ji me re behs ke te deqê xwe bi çi çi? Di wê çirayê bû hewlo me çû tanî û şîrê keçika digot şîrê keçika qenc e. Yê pîreka got ya wê keçik bene. Me çû şîr tanî û me li me dikir. Erê wele. Yadê ez gelek kêfxweş bûm tu bixwazê silavê xwe ji neka re bişiyênî kere. Silavê xwe zarokê xwe re Şemte û Firyalê li Almanya ne û Nisredîn û Şefa û Firyal weledê Kemînê û Delalê û Xelatê li Kurdistanê ne û weled Şefa. Ez silavê xwe ji hemû re dişiyên weled hêvîdarê min Tirka. Em jî kêfxweş bûn ya dê em dibêjin malî ava û silavê te jî ekîd e li me temaşe dikin silavê min jî ji wa re hene gelek spas ya dê sax bê gelek spas ya dê. Xwedê bi we re bê Rebbî. Xwedê şixulka we tev de çêkê û me te xwe ji qeda û bela bistirînî kurê min. Qurbana serê we. Gelek spas ya dê malî ava. Eva. Ehlen ser çava. Hûn bi xêr hatin. Xwedê xêrê bidê te rehmet bê. Qenata Rojava dikim. Hûn bi xêr û silamet hatin. Ser sera ser çava. Em dixwazin heme navê te nas bikin. Navê min Fecrê ye. Em ji gundê Qerxoyê ne. Sax bê gelek spas. Em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Hevala Fecrê çi kar kiriye di jiyana xwe de? Çi êş kişandiye? Zarokê xwe çawa mezin kirine kirin? Ê bi Xwedê me gelek êş xwariye, me gelek te'b xwariye. Zarokê me çêbûn hingî xelkê bûk danîn bûkê xwe cida dikirin. Em cida kirin bi Xwedê ti tişt nebû, neda tiştekî wa nebû nedane me yê berê wilo bû. Û zilamê min çû şixul, çû Şama, çû Dêrê, çû dera şixul, şixulê malê hemû di me skura min de. Min zarokê xwe xweyî dikirin. Bi Xwedê ez çûm ez bi keçika re çûme aşêfa. Min zarokê xwe dikirine dergûşê, min dirazandin û ava erd li cem mala me nêzîk bû. Ez ê êm serekî zarokê xwe dim. Ew ê rûn bêhna xwe vekin ez ê êm sera zarokê xwe dim. A, em ê hevîr kim, ez ê ême firavînê nîro hevîr kim, got esrê min dihatine me ez ê nanê xwe çêkim. Şixulê vê cemalê kim. Xwedê zarokê xwe û wilo jî min û zilamê xwe her dika me bi te'ba xwe xweyî kirin û Xwedê me nekirine şivan, hemdûlillah. Me neşiyane şixulê xelkê zarokê xwe me kirine medresa de. Me got her me ti feyde ji xwe nedî. Bila zarokê me heme piçikî bielmin te'bê nexwin. Xwedê me kirine medresa de hemdûlillah hemû niha xweyî şehde ne lê bi Xwedê bela bûn. Herekê bi derekê de çûn welat. Erê bi Xwedê bi Xwedê me kerpîç dibirîn, me herî çêdikir. Zilamê min heta dihate mal min hazir dikir û vêca ew ê xênî lêkê û ez ê dime dest. Heriyê dime dest, kerpîça dime dest. Û ava mila bû, me milê xwe bi teneka dikişa. Bîr nebûn. Erê bi Xwedê. Û ha ev me mê çi kin? Yanî ew qa kelpîç jî û ava mila. A zilamek vir bû digot wellehî niza hûn çilo avê halo hûn karin mila bikişên û bikine herî û bikine kerpîç û Xwedê me û ew qa te'b me xwar. Xwedê em çûne paleyê, em çûne aşêfê, em çûne pambûa. Piştî me pambû xilas dikir Em ê çine dar pambûka, em ê çin gûzika. Erê bi Xwedê me gelek te'b dî. Ha niha ew mûdêl vêca çû. Me pişt re kirine hirî, me hirî jî wê cenha xelkê firotin kirine esfinc. Me gelek te'b xwar. Erê bi Xwedê. Xwedê çêlek me xweyî kirine, me sewal xweyî kiriya ava. Ji xwe te got Min û zilamê xwe û zarokê min jî hemî bûne xwedî şehda. Tu jî çûyî medresê yan tu neçûyî? Bi Xwedê em çûne medresê lê em zû ji medresê derketin. Me em neçûne şeşê û heftê wan e. Me sefê yekê dua xwend. Bi Xwedê bavê me û ciya me digoherin em neçûn. Aqlê cêhilî zaroktî me ne em ji mielme tirsan. Min ho dixistin min ho nizanîba min ho tirsan. Heta sefê şeşê te xwend. Xwedê heta bi sefê şeşê neçûme. Heta bi sefê yekê dua çûme xilas. Yanî het zanê deynê bixwînê. Xwedê ez Qur'ana xwe dixwînim. Ez Qur'anê dixwînim a. Ez gelek tiştan zanim yanî baş e yanî. Yanî te wextê pîrkê me digot cilka xwe ji avê derdixê. A a arê we Xwedê baş e yanî wilo ez tişt nafêm dikim zanim. Arê. De kam herin cem te û dayika te. Hinekî behsa dayika xwe bike. Te û dayika xwe bi hevdû re çi kar kir? Te got min kelpîj dibirîn. Dayika te jî ew kar eynî wî karî bû yan jî ekîde karê dayika te ji karê te hê bêhtir bû. Ka em herine cem bîrayînê dayika te. Xwedê dayika min dayika min jî gelek te'b dît. Dayika min sewalê zehf bû, pezê gelek bû. Dayika min bavê min çû gunda Baneyiya. Tazî gelek bû li bira delavê kerava gundiya ser me re ya. Kehniya Nebî ser me re ya. Carna dihate vî gundê me Qerxoyê piştî go Nesîbê min hate vir. Çêra va de hebû dera çêre lê heva bavê min pez dibirî. Bêje digot çine baneyî ya. A xanî heva diketine xaniya de neba ji xwe re kon divedan. Wa jî gelekî te'b dît. Erê bi Xwedê û me jî em bi wa re bûn. Erê bi Xwedê de kara peyzê im, kara berxayê im, kara peyz bi doşehre bêriyê, dêw bi panîr çêdikirin, ji xelkê re difirotin, dihelandin. A ev karê wa bû. Erê. Yanî ji xwe niha çiqa em yanî demê pêş de, pêşeroja me de yanî em bêjin dayika te û piştre te û piştre keçikê te jî yanî li gorî merhela ku em tê de jiyan dikin Kar sivik dibe di nerînê te de yan kar girantir dibe? Bi Xwedê kar siviktir dibe, ne ku sivik nabe. Ew karê berê zehmet nemaya. Lê bi Xwedê wilo qehr heye. Wilo qehr heye û meaîşet nabe. Mesela ne weke berê ye. Me yanî çi qem hû dibêjê min ho ne weke berê ye bêhtir qehr heye. Nexweşî heye. Erê bi Xwedê. Yanî ew ji xwe di roja me ya îro de em hatine gund jî gund bi rastî dibêjin dibê ev gund yanî dîrokeke xwe hiştiye, dîrokeke li pey xwe hiştiye tiştê di ser zanibê. Yanî dibêjin gundê Qer'o. Qerxo ez ne şaş bim. Ger bê heme tiştê di ser zanibê ji me re bêje ekî demê çire cem dayik nexwey dî jî. Xwedî ez tiştekî vê qerxoyê nizanim. Hem ez hatime halo heta niha. Bes wele ji halo boştir bû. Mesela wextê weda halo çê bû gelek mal jê çûne. Lê wekî dî bi xwedî ez tiştekî nizanim. Arî bi xwedî. Niha çend malê xwe di vî gundî de bi cih bûne? Yê niha mayî. Xwedê eyn ez dibêjim dor 23 çar mala maye. Nemane. Ji xwe îro em hatin jî ezak li gund jî hebû û keçikeke zarokeke biçûk jî yanî emrê Xwedê kir. Em karibin ji we pirs kin. 20 mal di gund de hene. Ezak wextê di vî gundî de înşallah ev eza dawî bê eza di gund de wextê çê dibin. Şîmeta wê gund jev re çawa ye yan jî bêşa ezayê yan jî weke dayik heta çiqasî hûn xwe ehl ji wî cihê eza ku tê de çê dibê. Weke dayik dewra we çi ye tê de? Xwedê gund alîkariyê pev re dike. Mesela niha kon vedin eza boş bê meseleyê alîkariyê didine hevgundî. Mesela serê malê hevqasî divê bidin yanî ser xwe bêş dikin. Wê dine hev, wê çin ji wan re beled dine bixra diênin û bi xwedê diçine bin kon heta kon hilênin û wekî dî di mal de jî çend roja yanî diçine cem hev gund yanî şîmeta wa heye hej hev dikin. Erê bi xwedê. Ji xwe dema berê de wextê eza çêdibûn digot heta xwediyê malê. Televizyon û ev cil û ev tiştê wilo yanî tiştê hezin ji bo hezinê bi kar tanê. Digo heta çi rojî jî televîzyona xwe diyê mala ku eza lê çêbûyî tefandî bû. Digo carna bavika we nekê heta rihê xwe jî nediqusandin. Yan dayika jî yek fîstan li xwe dikirin çûn binê kon. Gelo di roja me ya îro de berê va tişta va erf û adat çû bi ku de yanî em dibînin niha li ezana nema wilo ye. Çima ev tişt hatiye guhertin? Em çi bikin heta car dîm wa tişta vegerênin yanî. Dibêjin dibê însan dimirê diçê bes qîmetiyê jî ser sê roja dimînê. Em çareserî çi ye di nerînê te de? Weka berê divegerî bi xwedê alem pêş ketiye. Dinya hin hino pêş dikeve nema va tişta dikin. Xwedê kes nema televîzyonê xwe tefînê. Xwedê kes wê heznê nema dikişînê. Na bi Xwedê, bi Xwedê cil jî cila her roj xelkî kirasekî li xwe dikê çê bin kûne. Hinek jî. Û yê xwe yê ezayê belkî wilo nakin. Lê wekî dî bi Xwedê xelk wilo nake. Bi Xwedê televîzyona nema tefên, nema heznê dikişînin. Dibêjin bo adî. Ma hindik şehîdê me mesele çêbûne di Sûrî de. Ma wê bê me ji filan şehîdî çêtir in, me ji filan kes çêtir in, maniya xeberî. Em jî li pey wa çin, ew li pey me nayên, ev edeteke me em ê wilo dibêjin. Erê bi Xwedê mirin bûye adî. Erê bi Xwedê ma ne bi Xwedê ew em hemû namên ne ebedî. Dinya ji pêxemberê me re nemaye eleyhîsselatu wesselam. Vê cê ji me re mênî. Ê vê ca alem dibêje me em ê rojek û do ne nema xelk hez nadikişînî bûye adî. Erê wela. Ez car dî pirsa xwe dubare yanî ji bo qîmetê şehîda Ji bo qîmetê kesê ku ji xwe emrê Xwedê dikin yanî malbata we me got kes yanî weke dayik heta çiqasî xwe ehl jê re dibînin. Rast e wela yanî kes cihê şehîda nagirê ne bes weke malbata şehîd bi xwe jî heta çiqasî hûn diçin serlêdan dikin heta çiqasî hûn diçin şûna êş û azarê we nakê hûn ser wa sivik dikin. Dayikê me yanî te behs kir te got pêş pêşketin çêbû. Gelo pêşketin di cila de ye yan jî got yek xwe ji xwediyê ezayê dûr bixe yan jî televîzyonê yek pêxê. Nerînê te ser ve pirsê gom kirî ça? Xwediyê pêşketin ew bi xwe ez bêjime te ser çi ye ne yanî dinya wilo bû adî ne got yanî tu bêjî Qîmetê şehîd nîne yê mirê yê mala mirî mesele miriyê wa nîne. Dinya wilo çêbû. A ne ku xwe ser wa dibînin an bê qîmet dikin. Dinya wilo çêbû. Ne ez û ne tu ne edî. Dinya wilo çêbû. Xwedê qîmetê şehîda heye li cem alemê. Çima nê wellah cem hemû heye hemdûllah û şehîdê me ne û şehîdê kurdan e me ne kurê te yê ne yê diye yê diye. Em hemû weke hev in. Şewta me yek a. Herî bi Xwedê. Û Xwedê bike em hew şehîdan bînîn û dijmin ser me vegerî û ser vî miletî tev de û hew zarokê camê re werine kuştin û Xwedê dilê hemû xweş ke û Xwedê xweşîkê bike ser vî miletî tev de dem em hew em hew tirsa û qehrê bibînin. Erê bi Xwedê. Û hêviya me re bê baniya. Belê em jî bi rastî yanî ji bona her tiştê te anî ser ziman. Yanî bi rastî jî teba ku te dîtî, kelpîçê te birîn yan jî karê çolê û karê malê jî em te gelek gelek spas dikin. Helwesta me yî ku timî em li hemberî şehîda ji xwe em karibin yanî di gotina jî ji bo soza wan nakê em bi saya wan bêjin ji xwe şehîd dil û rawanê însana de dimînin. Malbatê şehîdê me jî ji bo me ziyaret in. Timî em xwe û bejna xwe jî li ber wan ditewînin. Em dibêjin her mirîkî ku çûyî rehmetê jî ê ku Ehlê wa jî li me temaşe bikin, em rehmetê ji miriyê wa jî dixwazin bi rastî. Mijara me îro mijareke giring bû bi rastî me dixwest em bigihine pirseke yanî wilo pirsa me kir jî yanî bersiva me jî hevdûgirtî bê. Bes te jî tiştê te anî ser ziman jî em te gelekî spas dikin. Dixwazê dawiyê destlavê xwe ji kîr dişiyênê. Ji bo dayikê golmûn te temaşe dikin, ji bo wa dayika çi dibêjî? Ez silafa ji vî miletî tev de re dişiyênê. Zarokê camêra, yê nas, yê xwehkê me, yê birakê me, zarokê me li derana. Em silafa ji hemû re dişiyênên. Û em çavê we me çitkîn û em Xwedê bo hemû re bî. Malî ava û Xwedê Teala te ser serê zarokê te qut nekê bîne tu xweşiyê de. Gelek spas. Ehlen û sehlen Sultan. Çawa yî? Baş sax bim, baş bim. Sax bim. Karin navê te nas kim? Aya dê navê min Sadiya ye. Xwe ser çavê min ser serê. Bê rehmet dê û bavê te. Bi xêr hatin tev de jî. Xwedê xêrê bidê te. Em ê çine cem hevala xwe jî nas kin û me. Merheba. Ehla li ser çavan. Çawa yî? Xwedê ji te razî bê. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah. Xwedê ji te razî bê. Em karin navê te jî nas kin? Navê min Cedha ye. Wey ser çavê min ser serê. Em ê çin cem hevala xwe û em ê werin. Em karin hê bêhtir te nas kin, hinekî xwe bi dê nas kirin. Saxtir. Bêje ya dê çi dixwazî li ber te sekinî me. Wey tu sax bî. Ez jî bejna xwe li ber te tewên û ez jî li ber te sekinî me. Ez karim hê bêhtir te nas kim, tu hinekî ser jiyana xwe, bîrayînê xwe û dayika xwe, karê ku te di vî gundî de kirî, tu bênê ser ziman. Me hevîr dikir, me nanê tenûrê çê dikir li vî gundî. Zarokê me hûr bûn, me di bere zarokê xwe mezin kirin, Xwedê ji xwe mezin kirin. Û me nanê sêlê çêdikir. Beriya niha pembû hebûn, em çûne pembû, em çûne solhê, me ka dikişa, ev şixulê me bû. Me çêlek xwey dikir, me dîsa me pez xwey dikir û bi Xwedê me şixulê hey me dikir rihê min ê. Herî wella. Te behsa solhê kir û te behsa pembû jî kir. Em çûne pembû jî. Em çûne pembû zarokê me hûr bû, em çûne pembû, çûne solhê, me solh diveda, dikirine ka me kaya xwe dikişand û ev e şixulê gund e. Ji xwe digot te mekîne jî dişixuland. Erê Xwedê qasekî mekîne jî min kir min cil didirûtin û derzîka xerca jî ez gelekî jê hatîbûm min tentene çêdikirin heta çakêtê zaroka mezina wan çêdikirin derzîka xerca. Rûyê bal giha bû, gore bûn, cilkê li mêjê min derzîka xerca çêdikirin. Erê walla. Ji xwe tu diya axîn jî jintiyê hevdû ne. Deka hinekî em ji te pirs kin. Hûn her du jintiyê hevdû ne û tiştê me pirs kirî dibêjin hûn gelkî ji hevdû jî hez dikin. Ev hezkirin gelo şîretê dayikê ye yan jî we ji cem xwe dest pê kir yan jî weke du xwe hûn bi hevdû re bi rastî jî yanî em kêfxweş in. Dikaribê hinekî bêne ser ziman. Ez karim. Xwedê şîretê dê û bavê me jî bû. Digot emanet qencî. Me gelekî hij hev dikir. Xwedê birek za ez di vî xanî de bûm, di vê malê de bûm. Ez ez wê jintiya me pevre sewal xwey kir, me zarokê xwe pevre mezin dikirin. Caran ne li mal ba wê êm xwey dikir guh da wa û min jî guh da ê wê pevre. Nanê tenûrê guh wê çêdikir, guh min çêdikir, me alîkariya hev dikin pevre heta weke niha. Ji xwe em hevala xwe jî bûn. Hevala me jî behsa gelek tişta kir, karê ku kirî. Hûn her du jî jintiyê hevdu ne. Em ji te jî pirs kin, te çi kar kiriye? Kerem. Xwedê em her du jintiyê hevdu bûn, me gelek hez ji hev dikir heta weke îro jî. Xwedê rastî em weke du xwe bûn. Xwedê me sewal xweyî kirîn, me çêlek xweyî dikirîn. Zarokê me biçûçik bûn, Xwedê rezîl bûn, ava kêşanê bû, me çûne derê tenûre, me ardû dihiland, me tepik çêdikirîn. Ez ji te re bêjim me ava kêşanê bû. Ez ji xwe xwe re bêjim Xwedê tiştek nema me nedikire em ene heta merxeba vî qasî şixul ve. Û bi Xwedê ku em dirûnişin maşallah te digot qey me tiştek nekiriye. Lê bi Xwedê niha dî em nikarin bikin qey me em hewşê dima em xênî dimalin em nikarin. Ez ji xwe xwe re bêjim zarokê me hûrik bûn bi Xwedê wê min xweyî dikirîn min yê wê xweyî dikirîn. Ez ji te re bêjim em çûne ava çayê em çûne ser gîna em diçûne solê me ka dikişand wela heta me hêta didût. Erê Quran ê em hatine vê dê em nikarin me kevçiya hêt me du me got ka çilo alim kevçiya hêta duê ji wextê em hatin vê jê dê em zilama bêhtir zanin bidûn. Erê Quran. Û ez ji xweha xwe re bêjim Xwedê me tiştek ne me me divê me tişta me kirî me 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 kiriya ku me nekirî me nizanîbû. Û a şixulê cihêlî bû me tişta me dikir me dikir ya me dikir û em ê çine vêca heta merxeba derê tenûre wele zarokê me vêca hûrik bûn nikane xeswa me bêje ka we çi dikin keçê hûn ne bi xêr hatî me çima we vî qesî we çi dikir min got welleh me çûn nan çêdikin em çûne solhê Got ma çima ne digot qey hema zarokê me hûrkên xeswa me îxtiyar e em ê bi hêviya wa ve bên. Min got heyrem welleh heta em xwe pêk têne me na em jî hema berîst kure me diqin em xwe xilas kin. Erê bi Quran ji xwe xwe re bêjim Xwedê min tiştekî dî nedîtiye. Hûn her du ehlê hev in yan tenê jintiya hev in? Xwedê ez Omerkî me ew Seyîd e û ez ji Tilcemanê me ew ji Abrî ye. Û em her du jintiya bi Xwedê em gelekî hez ji hev dû dikin rastî bi Xwedê em weke du xweha bûn. Wê zarokên min xweyî dikin wextê ku nerihet ba ne ez nerihet ba me wê min xwe dikin min xweyî dikir. Em gelekî ji hev re qenc bûn. Xwedê heta weke niha jî Xwedê kesî de ha me ha li me ev zarokê me mezin kir me kesî dê rojekê me dengê hev jî nekiriya. Erê bi Xwedê Xwedê gelekî em me hez hev dikir şirîkatiya me gelekî xweş bû ta rastî zilamên me jî hez hev dikirin û me jî hez hev dikir. Ji destê zilama bû xwe hemî me nebû. Erê bi Xwedê Xwedê me û cînatiya me jî Xwedê xweş bû Xwedê em rojekê ser zaroka me qir zarokên feqîrî bûn ser zarokê kesî de neçûn feqîrî bûn û rojekê kesî dengê me nekir û Xwedê ha cîranê me digotin digot malevano ev herma min hû bijî qey nedixênî de ya dengê wê nayê qey li mala got me ez ê bi hêta pevçim zarokê min ez ê bi zarokê xwe pevçim Cîrantiya xweş xweş e Xwedê cîrantiya min ev ya wa jî û ya me jî em gelekî hez hevdû dikin weke em weke malek bûn. Heta a weke niha jî ku em çine derna qewîtiya li cîrane xwe dikim guhdarê mala min a ser sewalê min a erê Quran. Helo gav nakê dibêjin dibê du xwişkê hev jî dema dibine jintiyê hevdû. Û bira jî ji xwe herwan birayê hevdû ne. Yanî heta di malekê de ne herdu xwişk. Xwişkê hev in û jev hez dikin. Got bine jin tiyê hev du, tê meyzênê goyî jev hez nakin. Ev nakê ji çi tê ev na? Ev Xwedê ev ne ev tiştê halo cem me nebû. No. Min û Se'dê gela ji hev du dikin heta niha jî em henekan hev du dikin em weka em hev du me ê min in lê yanî tiştek neqeba min û wê de nîna elhemdulillah em gelekî hev dikin niha weka niha Xwedê a cana jî ku an neçime wê dê sebra min nayê em ne wê bidî malî bêjim ane em ane bi tenê em wilo xwe ve diwekilin lê em ho nika heta rû kurtkê payîz ane heta em ho şêw tê dibê êvarî dê wilo em ser hev de naçin. Em çûn mala xwe li heta em ho mala xwe li dixwî wa çi dibê xwedê firavîne heta em ho çi dikê dibê xwedê li mêjê heta êvara pastê. Zarokê we jev re çawa ne? Xwedê zarokê me jî jev re qenc in. Xwedê zarokê me gelekî jev re taze ne. Xwedê jev re qenc in û bi tifaq in elhemdila ne weka ne weka yê xelkê ne. Mo yê xelkê dimeyzênê Xwedê şûr û tivinga lev dimeyzênê. Elhemdila wellehî me newlûna. Xwedê me gelek hez hev dikin û zarokê me jî wextê me hez hev nekiribana zarokê me jî hez hev nedikirin. Yê zarokê me çav miho dikin, çav dê û bava dikin. Erê walla. Belê ji xwe dibêjin bê dê û bav çi dikin zarok jî medrese ye. Zarok jî teqlîda wa dikin. Belê. Çav dê bava dikin. Xwedê me teyrik xweyî kirina, me qaz xweyî kirina, me pez xweyî dikira, me çêlek xweyî kirina. Ez ji xwe xwe re bêjim Xwedê tiştek ne me tişta ku yanî hê di wextê me de me kiriya niha pê de êdî em ketin em nikaribû ji xwe re cêhila û kehreba û ava ser kehrebê Em ava kêşan xwedê em çûne hevî emûdê xwarê carê sîtê li birne mêdê ava şeme çû min hem nû cintiya xwe çû ji wir tanî. Welleh te digot qey ber mîrê ehla dembolê avê ne ser milê min a. Xwedê em niha nikarim rajime dim sênê avê bidime derencî. Alê vê min ziwa dibîn bêhna min çikihê min rîsol daniya ne rîsol jî min balor daniya. Silametiya xêrê bê, silametiya xêrê bê. Niha ava we çawa ye, ava wê di gund e? Xwedê ava. Te dî em çûn kehnî jî dûrî gund e û kehniya wey go gund te dî gotin go sê cara ev gund xira bûa, ava bûa û dîsa xira bûa û niha tiştê avayî mayî ev devera niha em lê rûniştîne û kehnî jî me li wir dît. Niha ûn û avê û got me got gelkî me av kişand bi mila me kelpîç birîn. Ûn û avê niha çawa ne? Ava bîraya carê ava çêm bû bîrê te dî hebûn bes ne ser kehre bûn yê çirikê bûn. Bes niha vije ketine serê ser kehrebê xweş e carê ava kêşanê û çemê me diherikî boş bû. Maşala qirgo bê ava çêm xweş bû. Mişmişa ava çêm xwedê me dengê hev nedikir. Ya dehlê ya dehlê dûr e bes av naherikî. Bes min ti kehniyê ku niha li va dere min negiheme wa kehniyê ku tu dibêjî ya dehlê min dîtiye xilas. Em ji çêl ya dehlê dikin. A ya dehlê xweş e wele maşallah ku tu biherike wê ê heta bes av nîne erd ziwa ye ba îsal du sal e baran nîne erd ve xwê nahêlê biherike werê. Niha ava wê gund henefî ne yan jî bîr in çawa? Na wela serê heva taqane û serê kahrêbê ne ne henîfî ne. Yanî bîr in. Bîrê yanî yê gund yê yê mihona nê yê nê yê tirbazê nîn li vir. Bîrê tirbazê li vir ne kona ne bî her kesekê bîrê we hene dînimê xwe dikine tê de û ava pezê xwe û salê xwe dagirin û tu sax. Saxtir bê. Tu bixwazî dawiyê de silavê xwe ji kê re şêr bike? Silafa ji şênî û ez dê tême rûyê we û yê ya li cem min jî tu jî xweha min î silafa ji te re jî dişênî. Û ji hevalê te re jî û ji xwehkê min re jî û ji zarokê min re jî em gelekî pevre mu'minên Xwedê Teala bike xêr û xweşî ji me re Xwedê Teala dinyayê xweş ke Xwedê Teala Rebî rehmê li me bike. Xwedê tu sax bê gelek spas tu jî dilê min î çavê min î gelek spas ez ê çim cem hevala xwe jî. Diya Axîn gelek tiştê balkêş ayne ser ziman hizkirin lihevkirin Bi hevdû re jî jiyan kirin. Em pirsê xwe ji te jî bikin û her du ji xwe bi hevdû re jî her yek ji Abrê jî hevala me jî got ez ji Tilcihanê me. Tilcemanê me efwen. Yanî hûn bi hevdû re jî bi kêf û xweşî û we jiyan kiriye. We ev hizkirina xwe jî daye zarokê xwe. Em ji te jî pirs dikin gelo ev çi tê ev nake? Xwedê ji terbiyeta dê û bava tê berxa min ê. A ji terbiyeta dê û bava bi Xwedê gelekî me ji hevdû dikir bi rastî. Bi Xwedê rojekê me hevdû nediga sebra me nedihat. Min ji wê dê qistê dikir dihat me mala min dirûnişt bi keyf û henek û keçê min digot biştexile deqe ez kêlîkê ku diştexilî ez li vê dê dixew veçûm. Digot miherika xewê di guhê te de ku tê vê dê. Ez ji berxa xwe re bêjim Xwedê em gelekî ewlo pevre man heta weke niha ji dîsa him ji hevdû dikin û elhemdillah. Tev de sax bên. Xwedê min gelekî bi hevdû re her bi keyf û bi xweşî û elhemdillah û tişta me jî inşallah bi keyf û xweşî derbas bibê. Sax bî. Em jî kêfxweş bûn. Tu bixwazê dawî de tu ji bo yî dayika çi dibêjî? Xwedê dawî de silafê min li ometa Muhemed tev de û bo Xwedê Teala me tev de bistrênî Xwedê avekê li vî agirê li dinyayê werbûyî Xwedê va xorta tev de bihefzênî û silafê min li zarokê min tev de hena û yê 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 tiyê min jî û yê cîranê min yê gundiyê min tev de Xwedê me tev de bihefzênî û Xwedê Teala dijmin bişkênî û Xwedê milet ser bêxê Rebbî. İnşallah inşallah. Erê wellah bi destûra Xwedê û pêxember Xwedê Teala evd û însanî xwe kesî ji keda we mehrûm nekî. Amîn amîn. Em jî te spas dikin û bi Xwedê ez dilê te de nahêlim car dî ez hatime cem te. Saetiya heta kuarkê mêşa çêkirina. Hebeşîk çê. Mezê ji hizkirina zêde Di ber te de neçû, te car dî xwe li nav me da. Bi kerem. Ferhan, Welhê zanê ê hingê gelekê em hez hevdû dikin welahî. Ez xwe xwe wextan wê. Ka bêje vê ca Sediya çi yanî te got ku herkê mêşa. Te ka keda wê jî û te anî ser ziwan. Wela mêşê wê bûn û yê te dî yê me ewlî yê me hebûn wê kuark ji me re jî çêdikirin û ji xwe re jî çêdikirin vê jî wextê mêşê me qelandî niha vê mêşeke duwê wê hene ew ji xwe re çêdikê. Tenûr ji me re çêdikirin, hebeşîk çêdikirin. Wela em nizanin hebeşîka û nizanin kuarkê mêşa em çêkin. Ya ji ser bêjin me wela ev tişta me dikirin ev. Gelek gelek spas. Bi rastî jî hizkirina herî rast ji xwe li vir me dît. Li her cihî jî hizkirin înşaellah hê bêhtir zêde bibê. Se'diya got Yanî diya Axîn jî cih keda wê nake. Yanî ser ziman em jî ji bo yî her du hevalê xwe bi rastî kêfxweş bûn. Du xwişk, du jintî. Her xwişkekî ji me ji gundekî û bi hizkirina xwehîtî bi jintiyê hev dûne û heta niha jî ji hev hez dikin. Hizkirina mezin herî ev e ji xwe. Ew jî hemî keda dayika ye. Em jî we ji dil û can spas dikin. Her du hevalê min kêleka min jî ez wa spas dikim dibêjin Maliya. Belê temaşevanê hêja û delal em îro mêhvanê gundê Qer'o bûn. Gundê Qer'o girêdayî bajarê Girkêlegê ye. Me dayikê xwe dîtin, dayikê me behsa dîroka gund kirin û behsa bîrayînê xwe û dayikê xwe kirin. Dîroka vî gundî jî tiştê ku me bi dest xistî, me ji temaşevana re misoker kirî. Ev gundê Qer'o sê cara hatiye avakirin û sê cara jî xira bûye û hemû jî niha di gundê Qer'o de bi cih bûne. Navê lê hatiye kirin jî ji xwe bi berî salaya bi salaya dayikê me di gund de nikarîbûn bêne ser ziman bê kîjan salê ye. Em e tiştê ku me tecrûbê xwe ji dayikê xwe girtin, dayikê me dibêjin gund hatiye qer'andin û hatiye bicihkirin jî hemî hatine wî gundî. Niha jî di roja me ya îro de me dît dor 22 malê xwe hên jî di gund de jiyan dikin. Em e ev dera niha em lê jî ji xwe kehnî ye. Kehnîk jî di gund de heye. Bes bêhtirî xwe dûrî gund e. Ji ber ew gundê di rex kehniyê de xira bûye û çûye gund piçekî dûrî kehniyê ye. Ser wî esasî em jî gihane dawiya xeleka xwe li benda me bin heta heftiyeke dî car dî mêl pêşberî we bin ji bo wî beşdarbûna we silav û rêz niha jî bi xatirê we.